Arîşeyên niha yên Başûrê Kurdistanê her kes dilgiran kiriye. Bi gotina texoçînên Akrê jî ji bo derbasbûn li van arîşeyan pêdivî bi êkdengî û êkrêziya gelê Kurd heye. Rastî pêtivî ser berpirs û ewên peywendîdar rastî tîviya xwe bikene êk û miletê Kurd hemû xwe bikene êk, hemû layenên diyê siyasî xwe bikene êk. Çunkî evroke miletê me pêtivî ye yanî êkrêziyê dirist bike no beyno êk de. Giring ew e em rêge çare bigereyn, giring ew e em bizanîn paşerojê dê çi keyn, eva hey çû nayê teve, em xwe li ber van Meşakil û hevkêşeyên herî hey xwe bikeynê ku bersingê van dijminan bên. Bi yekrêziyê destkef dihêne dan, bi yekrêziyê dişêy bibiye çekûçek bû ser serê wan. Zor giring e yekrêzî bo ev roke. Bi van kêşeyên navxweyî bila bo piştî va dest ve înana wan ew tiştê me li dest daye her çûne bîtin hindekê bîniye ve. Zerar nîvêj bi zorê te ve her qazanca giringiya ev rot rêkrêziyê de çi çarê dîke me nîne. Nivîser û rewşenbîr dibêjin, Heya binaxê êk rizî û êk dengiya Kurdan nehête dirûstkirin, Kurd nikarît bigihîte armancên xwe. Hedefê me hema hema wekû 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 qiyada siyasî hema hedefê wan bigene armancekê. Ve êre dibît danûstandin, hizir geşnewiyêk, axifnê teteruf li xêr tişt da an tiştê da tibiya yekrêziya xwe bi rastî Îlla ev tişt dijî vê hindê meselen dibîte xizmeta dijminî rastî. Em ê dibînîn hemî hemî dijminê dibine yek bo vê hindê ku me bişkînin. Bo em nabîne yek bo vê hindê da da em îşên dijminê bişkînîn. Fe pêtiviye ew e hizrêt me siyasiyan hemî layê re dibît hemî hizrêt xwe biçek mesaliha hindek mesela bidene la fî sebîl da em ev qapora me bigete ciyê. Herdem welatî gileyan ji nerêkêxistina navmala kurdî ji partiyên siyasiyên Başûrê Kurdistanê dikin. Çimkî neyêkrêzî bûye eger ku çendîn destkeft li dest kurdan biçin. Neyêkrêziya navmala kurdî herdem bûye eger ku kurd tûşî çendîn qeyran û arîşên cûrawcûr bibin. Lewra weke texoçînên bajêrê Akrê dibêjin, heya ku navmala kurdî neyête rêxistin, kurd li van arîşan derbas nabin. Dilbirîn Gazî, Kursat News, Akrê.